Serokatî wextê dîl hatî girtin. Ew roja tarî, ew roja reş, cem min jî nîve dinya hemû tarî ye. Çiku min sozek bi Rêber Apo re da. Min got heta Rêberê min, heta te li neqeba çar dîwara de yî. Te êsîrê destê dijminî wê jiyan weke jin wê li min heram bî. Di 88 de me ev fekir me himêz kir. Di 88 de em bûna dostê vê herakê salê notî de em bûna cebhewî me mal û mal û melderiyat da û çaxî madiyen manewiyen dema gerîla ji miletê wî bû. Çi bi erzaqê xwarinê, çi bi cila, çi bi alîkariya em derketine nîskapan bû ew çaxî carna heftîkê heta me ew erd xilas dikir. Em dergûş bûn, me dergûşê xwe re dibirin, me deriyê xwe digirt û em diçûn wî çaxî. Yanî weke tu herî şahîkê. Çiko em birçiyê azadiyê bûn, em zilm û zora civaka me dîtî, miletê me dîtî ne hindik bû rastî. Her dijmin nedihişt ev miletê ha serê xwe rakê û bêjî mafekî me heye, heqekî me heye. Dijminê me xedar bû rastî. Her çar parça jî miletê me li ber felaketê çûbû. Em çiqa bêjin em nikarin heqê wî çaxî bidinê de. Rast e xweş bû. Miletê me coşeke wilo ew himêzkirina vê herakê himêz kir. Te wî çaxî nikarîbû navekî kurdî li zaroka xwe kê nivûsê nesecilan. Te nikarîbû armeke dikanê bi kurdî deynê digirtin, derê dikanê digirtin nîzama behs. Miletê me jî li ber xwe da wî çaxî. Miletê me jî bi dizî me kar û xebatê xwe dikir. Me bi şev çûn me hingî ew vîdeoyê mezin dihatin cem serokatî ji Libnanê ji Akademiya Mehsûm Qorqemaz. Me bi rojana me xwe dikire xurfa de û derî li xwe digirt ji wî kes jî me nebînê. Heta me ew vîdeo me hinekî me jî xwe jê re vala dikir me digot rastiya vê partiyê heta bi kî diye. 91 de em çûne Libnanê 15 Tebaxê Em çûn saha serokatî. Wî çaxî min digot Kurdistan rizgarkiriye rastî. Milet weke lehiyê herikî ji endî werê bigire û heta aliyê dibêje Kobanê û Reqayê û Şamê û Helebê û Efrîn û derek nema ku wê rojê ew lehî neherikî. Cih nebû tu tê de rûnî. Dîsa wî çaxê Ozal serhukum bû. Ji xwe me nizanîbû, me digot hevala hûn çi dikin hazirî dikirin. Digot şahî kemî de negot serokatî jî ye. Çiku ji berê de dijminê me xiyanet û ajanê xwe dikin nav hereka me de. Ji destpêka Partiya Karkerê Kurdistan ji heft kesa û heta îro dijminê me nerûniştiye bi carekê jî. Wî çaxê em hemû fetişandin. Jina hevalê keç em fetişandin ew elema cebhê bi derzîkê bi vîdanî hûn fetişandîne û hevalê zilam jî wilo. Bawer ke te nikarîbû rûnî. Hingî milet xwe riha bû. Eman êvarî man serokatî hat seqfa xanîkî bê seqf bû, kabil bû û şebakek tê de bû. Nîvê şevê serokatî hat bi saeta me ji dengê te yê vê de 15 tebaxê agir e. Li wê de sar bû. Gurgurra hewayê û ba û serma kesî dengê serokatî taze nedikir. Axir bakirin bi megrefona bakirin guhê rêwa nêzîk Heleb, Şam, Kuban, Efrîn bila bela binî Cizîrê li vir mênin. Ozal digoze ev jî mueskerê partî û çaxê. Em mane li wê dê. Em sibî rabûn me golê me tiştek fêhm nekir îro şeş roja em vê dê me serokatî yanî weke xewnekê bû rastî. Me serokatî nedît. Em hatin ser rêkê qey hezekî me hebû bakirin got va serokatî dîsa rûnê. Dîsa em rûnişt tavike wilo xweş derket. Em di sefa pêş de rûniştin dîsa serokatî hat bi saeta me. Serokatî dîsa bi saeta ştexilî ser ev merhelê di pêşiya me de wê ên miletê çilo xwe îdare kî. Milet îtîmada xwe berdê ser xwe. Milet wê kar û xebatê xwe kê, dijminê me xedar e. Yanî her her nesîhe li wê civakê kirine, wî qa miletê xwe rehayî, got ez dixwazim yek bi yek silav bikima we û ez pirsa rewşa we bikim, bes dijminê me jî xedar e, em nikarin pev re sihbet bikin. Bi saeta em man. Em wî çaxê heta piştî mîr û serokatî ştexilî û em bela bûn. Em hatin me fikra Rêber Apo nas kir, jinê re çi dike, tekoşîn dike. Heval Sakîne, hevala wî ya yekemîn e. Zîndanê derket, 11 sala ma û dîsa li wê mîrasê xwe vegera gaveke herî jinê re jin qewet kir, bi hêz kir. Me karê xwe bêhtir kir. Heke me çar mal, deh mal me ziyaret dikirin. Piştî dîtina me bi serokatî re û em çûna 15 tebaxê ew coş me bêhtir kar û xebatê xwe xwertir kir. Me bêhtir malê xwe zêde kirin, me ziyaretê xwe xwert kirin. Weke jin me got basa îde weke dibê îro roj roja jinê wekî serokatî hêz û qewetê dê jinê. Ew jina got neqeba çar dîwara de nikarî bi werê civata mêvanekî xwe rûnê yan ji birayê xwe yan ji bavê xwe yan ji hevjînê xwe îro ew heriyeta bi şeref û namûs da jinê. Heriyet ne hemû heriyet e. Hinek jê heriyetê şaş fêm dikin, cil û berga heriyetê fêm dikin. Bes ev exlaq û bi keramet û bi tekoşînê me ev heriyet nas kir. Dewleta Sûrî jî îde hisa ku jin kar û xebatekê ji mafê xwe re, ji heraka xwe re jin kar dike. Ne ew jina berê ye, ne dewra Şêx Seîd û Seyd Rida û Qadî Mihemed û Berzanî yanî ew gelek sewratê me rabûn rastî me ev nedane jinê. Jin ma wî qalbê xwe de, jin pêş neket, jin ew tirsa dijmin ma dilê wê de, ew tirsa civakê ya malbatê ma dilê jinê de. Bes piştî Rêber Apo xitê got ez jinê re kar û xebatê kê, jin neqeba çar dîwara derkevê, jin hizreta wê weke ke tîbê herê ava vexwe, hizreta azadiya xwe weke dibê dest pê xê. Vê jinê tekoşîn kir, ber xwe da. Em wî çaxê 2004 esas Kongrê Yekîtiya Star hingî navê Yekîtiya Star bû. Kongrê Yekîtiya Star em her neçiyê em kongre li wê dê darbixin, em werin hilbijartin wê dê. Derfet çê nebû 2004 ew tevlî heviyê çêbûn dozdeh Adarê. Wî çaxê em hatine girtin. Em derketine ber çava de. Îde me çûne ezake civakî dijmin di pey me de bû. Yanî weke dibê nefesa me dixwestin bigirin û me jî li ber xwe dida. Yanî em çûba kî dê munasebeke adî tê got pey me de dihatin. Kam çin kî dê em ê çikin? Yanî ew tirsa me dilê wa de bû digot ka ev jinê çin çikin. Û me jî li ber xwe da. Dîsa bi şev em çûne em hatine. Niha tiştê me hemû ketin destê dewletê de arşîvên wî çaxî gelek hebû hemû ketin destê dewletê de. Û bela xwe em ketine ber çava de. Newroza me em ê îndibatiyê kin belkî çar dayikê ku ku karîbûn ew îrada we xwert bane wê xwe dine çemberekî dora Newroza xwe heta wê rojê ew Newroza me bi silametî herê ew bi kerê me yê Newrozê nekevne destê we de şerîtê me yê Newrozê. Her mer me xwe da û wa jî texsîr nedikir. Wa jî tekoşîna xwe dikir me jî hemberî wa da. Me texsîr nedikir me got dijminekî got jinê ji xwe re bike kelem wê ti care nikaribê îrada me bişkênê rasta bêhtir hêz û qewet me çêdibû. Bêhtir qediya me, qewmiyeta me me şêrîn dibû. Nikarîbûn me heta belkî yanî me li ber xwe da me heta alîkariya Mûsim em hatine keşifkirin. Em birine Hesekê tehqîqê em heyvekê li wir sekinandin û nêbêjin kî daye we kî neda. Teban me înkar dikir. Em nikarin bêjin wala filan malê daye me filan em nikarin civakê jî bikine dijminê xwe. Her em bûne tethiya miletê xwe, rêxistina xwe û em ne poşman in. Çiku ew ket nebane îro ev jî nebû. Ew berxwedaniya berê nebane. Ez dibêjim wê ti care ew pêşketin cih de me hemû tiştê xwe ava nedikir. Me li ber xwe da. Yani nikarîbûn bi qay serê derziyê em heyvekê mane li Hesekê heftiya ewil 15 roja heyva rojiyê bû. Em ketine çalakiyê de Endirabê de ez û Eyhanê her du. Telefon ji Deara re, ji Cirmê kuştinê re, ji hemû re mesmûh bûn. Ya me hûn siyasî ne, telefon mistehîl e. Em ketine Endirabê de. Em ketine Endirabê de wê ên me re rûnin, hûn ê mirên, hûn ê hal û ji kîsî xwe çin me got bilanê. Heta hûn telefon niha malbatê me nizanin em li kî de ne. Telefon ji me re neyê semhandin, em ê çalakiya xwe berdewam bikin heta em tê de şehîd bikevin. Heta bûlo me berxwedaniya xwe me kir heta telefon dane me. Bi îrada xwe û. Û hêza xwe got me ji Rêber Apo girtî û şehîdê xwe me girtî, ev hêz me ne ji malbatê xwe anîne, me ev qewet ne ji malbatê xwe anîne, me ji rêxistina xwe û ji rêber fikra Rêber Apo me anîbû, dijmin nikarîbû me. Me wilo li ber xwe da û em ketine ber çav de, her roj me bixwazine Hesekê wê me xwazine, yanî heta em fer'a re derxistin Şamê û Feyha û Dûma û Helebê, wilo jî em ji ya xwe nehatine xwarê. Me got me sozek bi Rêber Apo re daye, me bi şehîda re daye, em ê tekoşîn kin heta damarek laşê me digerê. Çiku wa em kirin ku dinya û alem bi vê qediya hisa bi vê carê me digot Serokê Gelê Kurd, Rêberê Gelê Kurd. Îro em bi Rêberê Rojhilata Navîn giştî ye. Çiku dinya giştî îro vê fikra himêz dike, dişopênê, li ber xwe didê. Dibîne ji Ewropa tên vê fikra ha himêz dikin. Me li ber xwe de heta şoreşa Rojava, heta buhara gela. Wextê digo buhara Ereb e, wî çaxê Rêber Apo name şiyand ji vê dê re. Got ne buhara Ereb e, buhara gela ye, hemû gel wê tê de jiyan kin. Bi Kurdê wê, bi Erebê wê, bi Siryaniyê wê, çi miletê di vir de jiyan dikin, Wê tê de destê xwe kine destê hev de ji bo wê welatekî pev re ava bikin. Îro bi hezara beriyan hate dimeyzan em û dijminê hov nîzama behs em û ereb kirine dijminê hev îro em bûne xwîna me ketiye nav hev de. Şehîdê me pev re şehîdekî ereb e ke siryan e kê kurd e em îro a oxir dikin. Şehîdlikê me tişi bûne ji hemû pêkhate çi rojhilat Çi bakur, çi başûr, hemû dera îro şehîdlikê me nîvê we heta bi ecnebiyayê di nav me de şehîd ketine. Yanî weke dibê îro hatiye devê derî ev firseta dîrokî, ev bihara gele wê ti cara ji me re newê. Ne bi xêra YPJ û YPK û QSD û Asayîşê me bana, îro em ê weke Elewiya û Swêd bana, em ê weke Şingalê bana. Bila rabin rûn bi qurbana rêxistina xwe bin. Em berxwedaniya rêxistina xwe em em himêz bikin, em piştgiriya wa bikin. Em em dayik em ê bine mertalê zindî. Em sozê didin. Wê rûniştin ji me re eyb bê. Eyb e em rûnin rastî. Yê firseta ji me re hatî ti care me bawer nedikir. Em ê li ber xwe din heta damarek laşê me heye, em ê tekoşîn kin, em ê li ber xwe din. Belkî me di heqê Rêber Apo de jî gor xwestekê Rêber Apo me kêm kiriye karê xwe. Tekoşîn bike, em ber xwe bidin, em kar û xebatê xwe xwertir bikin. Kêmayî di kî dê de bê, em em ser xwe bisekinin, em bêjin wela me kêmayî di vir de kiriye. Ne exlaqê partiya me ye, ne exlaqê tekoşîna me ye, civaka me ye. Çunku ev civaka ku bi xwîna şehîda da xwe. Ka bila ev şehîd neketibane, ka mesîrê me yê çi bane? Ka em ê li kî dê bane? Heke me Elewî û Durzî û dinya û alem û Erebê dora Reqayê û Kobanê û Efrînê me hewandin, kê em hewandibane? Kê em hewandibane? Yan tu ba ajanê xwe heta te qebûl kiribana. Em ti car wê ser xwe qebûl nakin. Mo carekê dimirê, bila ew car bi şeref û namûs bê, bila serê me hildayî bê. Em bêjin wela jina Kurd serê xwe netewan. Jina Kurd ancax ew e ku fikra Rêber Apo himêz kir û xwîna şehîda parast.